Belê gelê temaşvaran êvar baş, dem baş. Em dibêjin bernama dengbêja ya derdê dilan, dengê dilan carek tî em mêvanê we ne, mala we ne, benda we ne. Ez bawer im ew şeve, ew bername tê zor bernamek xweş bît. Çunkî wekû hûn jî zanin ev e çend roje tête nasbûnê, nasînê Mamoste dengbêj Kazo mêvanê me ye. Wekû dijî mêvanê me gelek girîng, dûr hatine. Rastî bernamek zor tê xweş bît. Em zêde neaxwin, em hemen dest pê bikin. Îşev ca bêhna me, keyfa me bête cih. Zêdehî zêdehî guhê xwe bidene lajan stranan. Ne we mamoste? Ê rast e di serî de em bernama te pîroz dikin. Bi rastî jî her wisa hevalê me yê ku li Patnosê cihê bi taybetî ji bo min jî gelek girîng e Seydayê Hacı Alkerîm hem seydayê min e hem jî gelek hunermendê delal e. Di vê xakê de hane gelek gelek bi xêr te hevalê me jî bi geverê te xwişka me jî ez bawer im. Keça delal keça kurda jî Bilîsê hatiye ne wisa? Ez ê Bilîsa şewtî ketim wê liyane. Ji ber vê hêvîdar im înşallah her wekî ku kek Sena anî ziman jî ew kesê îro ke ku li ber ekranê Yaşam TV'yê li me temaşe dike lê bila cuda nebin hin tiştê xweş hene. Yanî em dibêjin carna jî bêjin em ceng e em ê Tiji tiji. Şerê we Em şerê nakin. Şer na, şer naxwazin. Em şer naxwazin. Lê ceng e. Ceng e. Ez dibêjim gelê bi xêr a ne ser her Spas dikim tijî bi xêr hatî mamoste. Belê em dest pê bikin Dengbêj Nadir. Dengbêj Nadir. Em te binasin kî derê hatiye kurtahî bêjin. Ez dengbêj Nadir ji Patnosê ji Kura Komê. Cînarê Hecî Abdulkerîm mamoste hem xizma wî me yê birazî wî me. Ser çavê min gelek dilxweş bûm. Her wisa selamê me jî niha li ber ekranên me temaşe dikin ji bo wan re. Bo hemû Patnosê erê. Erê. Belê. Gelek xêr hate. Ser çav. Tacettîn tu jî ez bêjim hema mikrofon da. Em te jî kurta binasin. Ez jî Hozan Tajdîn ji Geverê hatime. Bi rastî ev e sê çar meh em ê hate tu dizane qedexe heye. Erê ser çawa hate ser ser. Gelek xêr hate ser çawa. Belê. Dengbêj Miraz. Kek Miraz. Ez dengbêj Miraz ji navçeya Patnosê gundê Hûrkutê girêdayî Patnosê. Ez ji gundê Hûrkutê hatime dinyayê. Merkeza Patnosê. Belê. Ez jî spas dikim hatina mamoste Kazo re bi vê bername han re bi rastî evan dengbêjê me ez jî ji kaniya dengbêjê hatime. Yekî weke Hecî Adilê Sêvendeliyê. Adil selamê me jê re. Silav hurmetê me em vera jê re bişînin. Yekî weke Ebdilbariyê Xirabesorkê, Hecî Medenî, Dengbêj Reşîd evana dengbêj ne kevnar in girîng in. Yekî weke Mele Îsmaîlê Rehmetî ewa ji qebîla min bû, apê min bû. Seyda behsê wî dikir digot. Belê. Wexta digot dikete ber da texte texte digot. Belê. Seyda Hacî Xanî behsa Seydayê Mele Îsmaîl dikir. Bi rastî em zaf kêfxweş dibin bi van bernameyê hanê ku têne çêkirin. Çand û hunera kurdî ye em jî pê kêfxweş dibin. Gelek xêr hati. Hemû milê me xwişkek me hatiye ew jî. Ka deng? Deng heye, deng heye. Ez xelqê Bilîsê me. Û em jiyana xwe me gî Stenbûl em mezin bûn. Jiyana xwe em Stenbûl mezin bûn û ewil kurdiya min tune bû yanî kêm kêm bû. Ew kêmasî me zehf hebû wextekê. Ez seba wî çûme heta Kurdistanê û bo axaftina kurdî û bo kurdiya xweş. Bo zimanê dayikê. Bo zimanê dayikê. Hêne kêmasiya min gelek in. Hêne gelek in hema dîsa jî Xwedê hez dike em ê giş bêne ser zimanê xwe û gelek spasî dikim ji bo te. Gelek xêr hat ser çawan. Bo programa te gelek spas. Belê gelê temaşwanan em bêjin destpêkê em dixwazin hûn jî têkilê vê bernama me bin. Ji me re peyaman rêken. Me tilê nehêlin ne? Me tilê nehêlin. Îşev kem mamoste lê re ez hez dikem zehf peyam bên. Em no peyaman de hêşta me negot du hatin ji mamoste. Ay saeta xweş bî, saet xweş bî. Ferq nake kiş telefon bîtî em her reklamê jî dikin Vodafone Turkcell. Yani bişne ew cihê mesajan rêdiken wê derê yasam binivîsin yasam nabeyndekê bidenê da peyamê xwe binivîsin. 39 69 mamoste. Yanî ya sam dê binivîsim. Belê. Welatiyekê bêlin 69. 39 69. Ha 39 û 69. Zaten bini da nivîsin, bin ekranê da nivîsin û vê derê bibinin û peyamê xwe bişinin gela baş in. Em ê gelek keyfxweş bibin. Peyamê xwe neşînin ha em bi dil nabêjin. Destpêkê o zaman tê bi wan çi bêje kî peyaman bişînin? Ez jî dibêjim bi rastî jî çimkî em benda peyamê we ne, benda dîtinê we ne, benda rexnê we ne, benda başiya we ne, benda telefonê we ne. Ku hûn ji me re nê hindekî wan ji me re neşînin bi rastî em jî xwe rast nakin. Ji ber wê em dibêjin peyama bişeynin, kêmasiyê me jî bibêjin, ne wisa ye? Rast. Ji ber wê em hêviya peyaman ji kerema xwe re nê yasan binivîsin, welatiyekî bihêlin, 39 69. 69 ranê bişeynin û em we dibînin ha. Em jî selamê xwe ji boy Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava her kesê hemî kesê ku îro ki li ber ekrana Her çar parçe Kurdistan. Rast e. Yek parçe. Li ber ekrana Yaşam TV ku sekinî di serî de Kek Senar jî û di paş de jî hinekê qehremanê nedîtî hene. Ew jî Kek Ferat e, silav rêz. Belê kerem ke mamoste ka tu me re çi bêjî ca keyfa wan bêt me re peyaman bişînin. Hewsa e. Destpêkê wela tu tiştê xweş nebêje. Baş e hewî tirş tune bitin hewîr nayê çêkirinê ji ber wê min got caran jî ez wisa sazim dê nade min sazê nizanim lê dema ew kesê tembûrvan bila Wextê tu jî nezanî wela çi ker nezanî tu. Bila li min biborin ne wisa ye. Rast. Sînola û wêrana erda bi şêriyê. Law ne tu erde Berxê bigre serê bozê Lo el berjê el berde Ca tu were wexta bira xwe de welatê xerîbê xurbetistanê diçî were min bibîne bila ji welatê xerîbê ji te re enebe kuno derde. Bêje haylo dilo mala dosta dîna ermiqabilo. Şûşeka orta çarçawan du dilan bişkê Lala gelî birano tu cayê yêrna je biray. Sînola wêrana erda bişê bişêriyê bişewite Lo te ra ezinê Zemanekê berewa jî hatiye berxê dabû li pey bizinê mêr bûye bi xeberê jinê. Hele bala xwe bide gelî biranosê ehmeq hatin dinê ji we re bibêjine wana kê ne. Yek ew e bi xwe bawer e bi şevê elo digere tinê. Yek jî ew e dide hewra azawe dixwe titûnê. Li hemiyan kertir ew e di gunda de zewicî be, mala xwe bar ke bi here rex mala bavê jinê. Gedê haylo edino mala dosta dîna ermiqabino. Şûşeka orta çarçawa didina bişkê wila ti caya erna cebiroy. Sênola wêrana erda bişkêriyê wa biheze. Loloman mîrato dîsa sê ehmeq hatin dinê ji we re bêjime wana kê ne. Yek ew e çima rûtekê pênc berane di ciwakê camêran de dewlemenda dirûnê zirtan li xwe dide. Dibê ez im kurê ca filan kesê. Yek jî ew e gundî û cînar diçine zozanan. Ew jî gel wan diçe her kes di ber holîka xwe dirûnê pezê xwe didoşe. Ew kurê bêbavî li ber holîkê e tune lo tek yek peze. Wela hemiyan kertir ew e. Camêr gunda da mala xwe bar ketîne şehra li ser tu meaşa nebe di kireyayê da dirûnê pere cêba wî de pênc quriş tunîne. Wexta mêwanê tê de mala wî de ew navçavê jinkê temaşe dike jinê jî navçavê wî dinêre. Jinkê kire gazî got mala te xirab e kurê bêbavê. Kuro tu mala me barge em dîsa bişine gundê îdara me çêdibû bi kartoyo li pîwazeloy. Gedê haylo edilo mala dosta dîna er miqabiloy. Şişeka orta çarçawan di dila bişke ticawa erna cebiroy. Ji ber ez jî xweyê malê me, ez jî xweyê malê me, min rê bo we wekir, hûn gelek gelek bi xêr bên ser her du çavên min. Dilê te her hebe. Em dixwazin ku çirayê da bê bi rastî Dilê te sax be. Her min got ya Rabbî şükür ez van exmeqan nînim. Tu pê re çûba belkî hatiba Besra. Gelek dilxweş bûm. Gelek saet xweş bû maşallah. Evana ji însanê me re dibe tercübe mamoste. Em Pêşwazî. Rast e yanî çima ew Dengbêjî ew e. nayê wê manê ku ewana tiştê wala ne gelek tişt Wala nîne. yanî. Mesela dengbêjî meselekê tijî ye bingehî ye netewa Kurtahî mamoste dengbêjiyê bo me kurtahî bêje destpêkê de kanê em baş bizanin çunkî temaşwan jî gele hez dikin. Dengbêjî çi ye? Bo me destpêkê de pêçekî basî dengbêjiyê dike. Rast e, hevalê min jî baş dizane, ew kesê ku di nawa dengbêjiyê, nawa netewa gelê Kurd de, di hunera gelê Kurd de ku bixwaze xwe hazir bike, du sê tiştê taybetî hene, gerek ewan baş bi kar bînit. Yek ew e civaknas bit. Yek ew e hunernas bit. Yek ew e qedirnas bit. Yek ew e zana bit. Ewana her sê eke çar her çar di bingeha dengbêjiyê de ew kesê ku bêje ez dengbêj im di naxwe de nebînitin kêmasiyê herî mezin e. Dengbêjî hebûna miletekê ye. Em dibêjin dengbêj an jî dengbêjî. Gelek caran bernameyê xwe de gotine. Camêran hîna dibêjin ê de dengbêjî hema li wê derê wisa gotiye û me jî wisa lê girtiye. Na! Wisa nîne bavê. Tiştê hêsa nîne. Dengbêjî bi taybetî bi warê zanistiyê hatiye damezrandin. Yanî ku wexta meriv temaşe diketin di pêşiyê de kela Milazgirê dengbêjan li wê derê bi salan perwerde dikirin. Dengbêjê ku pênc salî, deh salî, panzdeh salî, 20 salî, pênceh salî, dengbêjê herî sereke dişûne li wê derê perwerde dikirin ji bo ku çima hunera gelê Kurd nas bike, dengbêja gelê Kurd nas biketin. Rastî li ser temelekê rastî ku ew tişta hatî gotinê neyê guhartinê. Mêrik Bi şerq û şemal yan jî bi coğrafî, bi em bêjin kanî û aw û rûbar stranê tête gotinê. Ew stran li kê derê ye? Navê çiyayî tînê tinê ê menteqekê başqe tête gotinê. Ewa guneh e, guneh e, gelek guneh e. Ji ber wê dengbêjî çi ye, dengbêj çi ye? Dengbêj ew e ku ew kesê stranek ji kekên Mir Hesen Bêjî girtine yan jî ji hewalê me Nadir. Nadir girtine, kêm zêde dibêjin ji wî re dibêjin dengbêjî. Ama dengbêj. Ama dengbêjî afirandin e. Dengbêjî wekî ku şairî ye ber xwe de çêke bibêje. Rastiyê bîne holê wan tiştan. Yanî em bêjin feqiyek çawa dest pê dike di feqatiyê û heta dişte camiyê paşê îcaza xwe distînitin, di wê îcazê dibte mela di nawa xelqê danê alimtiya xwe berdewam dike. Dengbêjî jî wisa Yanî pê xwendinê nîne dengbêjî. Dengbêjî, dengbêjî zanistî ye. Yanî tenê stranek min girtiye bêjim ew ê stranê ez bingeha wê nizanim ji min carekê ji camêrekê pirs kir min got babo babê Lalo digot min got babê Lalo kê tu zanî? Wala got ez nizanim. Wala te xerab e. Babê Lalo eke tu nezanibî çima dibêjî? Babê Lalo sertîpê fetî ye hûn baş zanê da. Sertîp e. Mamoste biborîne dengbêjî tiştekî hane jî îletişima ara gelan e. İletişim e. Mabeyndê yanî. Ara çand û navendê gela. Gel rihê min. Dengbêjî, em behsa dengbêjiya kurda dikin. Ya kurda. Dengbêjî bingeha hebûna miletekê ye. Em çima dibêjin Bingeh e, rast e. îcaze distandin mela. Bes kela melazgirê min ew wîna da ziman. Kela melazgirê danê her sal li wê derê perwerde didîtin ji heft saliyê heta heftê saliyê. Di perwerda dengbêjiyê danê li wê derê camêran beriya em bêjin Ewdalê Zeynê wan danê jî. Beriya wan danê. Wexta ku perwerda xwe didîtin dengbêjê wek we sereke dihatin li wê derê sal bi salê çawa em bêjin dikene îmtihana îro ku di zanîngehê danê an jî unîversîtan danê em dibê pêş bikevin em xwe sereke bikin. Ew jî di wê derê danê. Bi her sal perwede dite, her salê jî li ser danê pêşvebir dihate çêkirinê. Çima? Diko ka kê eceba rastî dibêje, kê baş dibêje, kê derbas dibe ve li wê derê jî îcaze distandin. Kesê bê îcaze di nawa gelê Kurd de nedate gotin. Dengê her Kurdekê xweş e. Dengê her Kurdekê xweş e, ji ber wê gerek mere bi taybetî dêroka gelê Kurd nas biketin, stranê baş nas biketin, baş bîn te eleqe. Yanî tenê hema stranê me gotiye em vê stranê derd û elem û keder Di aliyê di danê jî dengbêj çi ye dengbêjî bi wî şeklî me înan dengbêjî jî ew e ku afirandin dengbêj tenê min te girtiye te li min girtiye li wê dem ha zarawayê kurdî em ê niha ser wan da jî bisekinin çend zarawa hene çawa têne gotinê herem herem çawa ne bi dewok çawa tê tene gotinê em ê yek bi yek wisa bibêjin em gelê zemana negirin em kek Nadir Ewilê Nadir dûr hatiye. Bigirin ne wisa ji xwe Patnosê hatiye. Ser çawa hatiye ser ser. Cihê cihê nemir mamosta Seydayê Hacı Alkerîm hatiye. Belê belê ew durist e. Ew durist e bilê. Hema dest bi dike ew durist e. Kerem ke. Wala hema ez ê bêjim, êdî ez ê pêda herim. Xelqê Patnosê me. Selamê xwe ji vira hetanî Patnosê dengbêjê me gelek in. Temama ra şînin Hecî Adil, Apê Reşîd Feqiyê, Apê Bozo. Selama min ji temama ra sayî me xwe bîtmî li qewlê Tirka ba. Belê. Wî lo lo yo lo yo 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 lo lo yo lo Wî lo lo yo lo yo e lo yo e a lo yo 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 e wî lo a lo yo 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 e wî lo lo Wî lo bo yo lo yo e rebeno yo adilê e min demo yo ne yo e bo yo lo adilê e min demo yo ne yo e Hem dilê ê min li xemê li xiyaya lê leyroyo ê Akdenizê Egedenizê naweleyê el behra Wanê gemî çe gemî qaykê xwe berdanê. Wî lo boya royo ê dilê min bûye sîtila qîrê û qetrayanê e mala dilê rezîle re ber wêrayanê ê bihaya re ye e celaya ya ye ara we tevdîrê xwe dîtine dikerne vê zozayanê e tibaya laya e xwe bide e xortê celaya ya ye ê He çûne ê ber nîşayanê e qîzevokê celaya ya ye a xemlê xwe. Dayane çûne govendê vê dîlayane Tu bayalaya xwe bide li qîze bûkê celayane Li hatinê li çûyînê li tim têlê li girê dayane Kişandine çavê belek lê sibhayane Enîkê xwe dane ber dûzayane Xwedê wa gerdene zira min fenanî tayê rihayane Serê biskan badayane Bihayane xelqê Serê gulê sosina çirpaden Wele dilê me evdalê Xwedê agir berdanê Hey lo lo yo lo Hey lo yo lo Hey lo yo lo. Wî lo lo yo lo yo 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 lo bo yo lo e Rebeno yo e payze e xemê e dilê min xiyalê dilê min e hevaya de e payze celalya mal zozana da geraya de en Ji biharê heya payîzê êlatê celalya zozanê me çêraya din Eyşana kalo çavê bele qirpaya din Heqî zevûkê celalya xemlê xwe şidaya din Tibaya la xwe bidê berindî ra piştê xwe girtine Xwe berindî ra dawê xwe geraya din Çûme cem kaloyê celalî. Heme got kaya loya îsal sê salê min qediyaye ez hatime êlatê. Hin got kura çima tu nizanî qîzê me Celal ya bi fenî ne wele xortê we xapaya din hey loya loya hey loya loya hey loya loya. Wî lo lo yo lo yo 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 lo bo yo lo e Rebeno yo e çûme êlaya ta celaya ya acem kaloyê celalî kesîne go xorto kerem ke kaya nê e Kaloyê celalî êl min mêze kir go xorto kerem ke kaya nê Tu were walî kon ez te bime xeber daya nê e Çûme walî kon kalo ez dame xeber daya nê e Go kuro rengê te xiraya be e derdê te zaf e kula xwe bêje kanê. Heme go kaya no e belkî zimanê te bikişe neyê xeber daya nê Îsal sê salê min qediyaye ez hatime êlatê. Wele xelqê berxê xwe girtine celal ya beranê xwe berdanê xelqê bê aşiqê mal û hal tecemilê dinyayê ez evdalê Xwedê bûme aşiqê bejin balê têlî eyşanê Hey lo lo yo lo hey lo yo lo hey lo lo yo wî lo lo ax lo lo ê wey mo ax Bijî Ezîzê Mamoste ew direş te xweşa me. Wextê hemû dengbêj rûne civakekê an jî wekû berê malekê wextê her stran xilas dibû ca hemiyan digot ha hî ha hî. Çi zaf çok xweşa me. Meclisa dîwanî Ew anî çi? Ew meclisa dîwanî be ew quwetekî hêzekî de te hunerî de te dengbêjî. Yanî hemî bi hev re ku dengekî koro em dibêjin, heta ku dengê koro çiqa dengekî bilind e xweş e, ew quwetekî hêz û merê hîn daha xurttir dike. Ey saet xweş Hêz didê, bi rast. Dengbêj, dengbêj Nadir Tempoyê maşallah. didê. Rast. Dengê xweş bû, zor xweş bû dengbêj Nadir. Dengê. Nadir bijî gelek çimkî ji xakekê delal hatiye ez zanim Patnos. Bingeha koka wan da. Arifê Neco hebû te nas kir ne wisa? Seyda li ewê li Qizilqayê wê da gundek heye? Sêwendeliyê. Arifê Naco te nedît. Arifê Arifê Neco ma te çawa digot. Hecî Abdulkerîm behsa wî dikir. Tu Hecî Adilê Sêwendeliyê Tenê nas kir çi hewalê me ye. Mamostekî ça bêjî wisa ne? Çavê wî paş dikim. Belê em werine li ser ciwanekî gelê hêz Em gelê ewilê miras em ewilê Wekû nav Kurdan de ew e marîfetek e. Ewilin mezin paşan ê. Wala mala te ew ya. Heyran. Em te pîroz dikin. Yanî her kes rêza xwe bizane. Baş e. Ama eger ku wisa bitin. Dayik li pêş in gerek em hemî pêşiyê dayika xwe cewab bide nêdanê. Em ê wê derê de bin pişingî sira ya. Baş e ser çav. Spas. Kerem ke. Ay sebeb Oy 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 Yadê mar û mêş bibû diçûme Diyarbekranî şewitî bi şewite ji dilê min û te ra xweş meskene lê gidîno diçûme Diyarbekranî şewitî bi şewite ji dilê min û te ra xweş meskene hey wê. Lê gidîno tu sêr bike çi qas û rew qas û bedenê kevir kuçikê tê de temamî kevirê şewitiya ceba sûrê keske sor qapil min e te dikirme qereqol qumandanekî şêxekî seranî sofî ji sofyê devê camî Ehmedê Xelê şemal xirab û tu sêr bike şaşekî sofya di ber de dabû serê min e hey wê. Erî vê malteyê dikime dewrêşek dewrêşê rû dinyayê erbê kedarî dabû destê min e. Çiqa bajar e Diyarbekir e ji xwe re temamî gerandime sê roj û sê şevê min temam û ez ê ji xwe re digirim nagerim bi bextê min û te re sûr û beden e bilind e tu rê tê tune ne lê vay vay ay tu mikran mikranî lê. Deweyla borda me xerîbê gula giranê derdê pir giranê dikevî can bedinê mêrê bisilmanê qafî emelê kofî gêzik mal xirab û sace helebê qîra qetranê pere sûrikê bazar çûrikê dexê ji bozar xwe nediyê Sebeb di sonyê de tu sebebê te rû canî genca min î heywa axwê axwê lê way way. Ay way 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 ay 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 ay. Erîbê ma sibe bo diçime Diyarbekranî şewitî bi şewite ji dilê min û te re xweş qentere 1700 mal tê da bi devre çemê Samê di ber de koşka qîza qiral û li serê Samê satê wana temamê teref teref dane bere hey wê. Tu sêr bikeve sivingê lawik esmere keçik dîlbere xizê ma di pozê keleşa min de wal tû zêrê zere qaşa tê da min cevhere navê min keçikê tev li sere keçikê digo lawik û dira bezarê min bi gotine tilî pêçiyê min bi qeleme singê min ji te ra bi kaxit û wa bi deftere tu ra bi katibekê ji dewleta mal xirab rake mamoste kazo bira çend salika Deynî borcê dewletê nav adrêsa min û te va tev nivîsa wê li xeyo ji xwe re bide sere lê way way Wêl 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 wêy ay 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 Erî vê ma sibe bo diçime Diyarbekranî şewitî bi şewite ji dilê min û te re qentere jê didudine Yanga Sêwaze yanga Sînanê yanga dine jinê me kurmanca pîrê heftê di zemanî Xedane li ber dîwara teşî gulingeyê xwe dirisine pê re fesad û şeytaniya xwe kirine Digot lawê filan kesê qîza bê van kesê çeberdane du hevdine pê re fesad û şeytaniya xwe kirine. Keçikê digot lawik xwe dirabe vê sivingê şev di pê re mal xirab û yanî kuştina te yanî birin û berdana min e. Tu rabe vê lingê xwe bixe jo de solê du hesinê xwe birdin wadê hevbire xêncî rebê jorê mîrê di mîra ki nizan be wem ji ku ne. Heke ji me pirsîne gotine hûn ji ku ne em ê bêjin em xûnî ne dê û bavê me kuştine gotine hûn ê çi ye du hevdine. Em ê bêjin em ê xwişk û birangê du hevdine gotine beksê wê ne li hevdine. Em ê bêjin bavê me yek ya er sebebê ji xwe re pîr dayikê me didine lê vay vay. Ay tu mikran mikran lê Deweyla bi orda ma xerîbê kula giranê derdê pir giranê sac helebê qîra qetranê çîçeka dest xîzanê gula nava xortanê dikevî can bedenê mêrê bisilmanê qafî emelê Kafî geşmeze pir sûrikê bazar çûrikê texê ji bazara xwe nediye di soniyê de sebeb di sebebê te ricanî genciya min ê heywax wê wê lê vay vay lê way. Tu here bî. Saet xweş bî. Saetê tê xweş bî. Mamoste bi rastî kekê Senor zane eva qederek ez ew nexweş bûm. Anî ancax deng ji min derdiket. Na na rinde. Eger ewe dengên nexweşiyê be ê ne nexweşiyê te mala me şewitand. O zaman hema em mikrofon jî lazim ye. Yani ji ber wê rastî ye elbette tu rêya dûr hatî an jî ne problem e ama gelek gelek xweş bû. Ew ê baş bizame. Kek Senar min nuqtek bîna da ziman dixwazim ew ê bêjim. Te diye hunera kundî çiqas dewlemend e. Bi hezaran mîna kewê gozel teq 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 nexşê de tê dibe li serî serî wexta bingehê da dinê û digerin di nava rokê digerê tinê li ser wê bingehê disekinin. Têgihiştî? Bi hezaran bi hezaran ew gotin di devê dengbêja derdikevitin. Ew hedê bavê kesê nîne wê hunerekê gelekî mezin e. Daxwaziya me ji ew e bin bezir nebe ew dengbêjî yanî. Rastî. Wela bezir nabitin hindî ku yek we yê wek we em bêjin di wan televîzyona dî bikevte kompîtoran bikevte nawa weşandinê dinyayê ji were paş ve dî winda nabitin lê ama tiştek di heye em esasê wê winda nekin tu rast dibêjî spas dikim belê kerem ke. Belê çend peyame hatine em wan bixwînin. Baş e. Gotiye selam ben Van'dan Eyüp Bakır, Van'daki tüm aileme armağan ediyorum. Bütün misafirlere de iyi akşamlar diliyorum. Türkçe yazmışlar tabii peyam. E, ne problem ne? Hem hem zamana ne zaman hem xweşin. Evet. Selam ben e, Sultanbeyli'den Taha Yasin Asım amcadan Gori Gori parçasını bütün Asım amca e, Asım amca ki ya? Ne der ya? Kazım amca mı demiş? Gorî gorî. Hene stran gelek gorî gorî heye ama. Gorî jî he lorî jî he. Gorî jî he lorî jî he. Asım amcam. Selam ben Arı Patnos'tan Emre Tuktaş. Babam Dengbej Nadir'den Klama Lê Dilberê istiyoruz. Selamlarımı e, tüm Tuktaş aile Tuktaş Tuktaş ailesine. E, gelsin iyi e, yayınlar. Selam ben Patos'tan Hacı Aydın ailem için Dengbej Nadir'den kolay Galoy Celalî parçasını istiyorum. Ew got, pêşkêş kir. Ew te gotiye. Diyarî wan kir. Selam Sener Hocam programınızı keyifle izliyoruz. Hocam Kazo'ya saygılar. Hocam Kazo'ya saygılar demiş. Diğer konuklarının saygıyla selamlıyorum. Başarılar dilerim. Güler menajerlik reklamlar. Spas. Sayın Sener abi her zamanki gibi yine şıksınız. Sayın Kazo abim, abimize saygılar. Van Gürpınar'da Diyar ve Seyran. Diyar ve Seyran demişler. Teşekkürler. Şaboş ben Cüneyt Miravan'ın abisi Sener abi programın hayırlı olsun. Hozan Kazo'dan e, eman Diyarbakır jibo dayıkame dixazin silav rêz. İyi yayınlar Sener abi. Ben Yüksekova'dan Yakup. Yine her zamanki gibi süpersin abi. Neşe'nin e, sana çok selamları var demiş. Bizim için içinde gelen güzel bir parçayı armağan et. Sağlıcakla kalın. Seviyorum abim. E, sevgili Yakup ve Neşe için. Yine e, İran Urmiye'den e, Meryem e, sıradaki parçayı öncelikle ablası Tavus ve e, eniştesi Afşar ve tüm e, Urmiyeliler için Kazo'dan bir parça istiyoruz demişler. Ji bo Urmiyê. Em silav rêzê xwe hem ji bi taybetî ji bo Urmiyê, ji bo Rojhilatê, ji bo Rojava, bi taybetî her çar parçeyê Kurdistanê. Ama ez jî silav rêzê xwe ji bo Urmiyê gelek dost û hevalê me li wê de hene. Ser her du çawan em ê ji wan re jî bêjin. Ew Hecî Hesen jî gela ew jî niha me temaşe dike, ew jî gela keyfa te tê, ew jî daxwazê bo te xwest Hecî, Hecî Hesen. Li Urmiyê. Ew îşte gotin bantê mamosta Kazo îşte berê lali me hene. Hay mala wî sed cara we elbete rast e. Em bo xanegelê ji bo Urmiyê hemiyan em. Bêjin ka xuşka Zînet ew tişt me re rastî îro hatibû sera me. Ew stranekî ew. Kerem ke. Erê bi rastî ez misafir bûm ez tam bûme misafir. Ê tu mêvanê ser çava hatî. Kerem ke. Uzun havayı ver. Uzun hava ver. Lê lê cayekê û dêranê lê me gava sivikayînê û nêrabên kulîlkê me bihanên û nê cemekê bişînin lawikî metînê delalî malê Eger tê min dixwaze bila min bixwaze Heger min naxwaze bila min birevîne Axey lê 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 Ey lê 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 Axey lê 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 Feleka me xayîne Ji me re naborîne Axey lê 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 Ey lê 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 Ka soz û peymanê me da hevkanê Ka soz û peymanê me da hevkanê Cigeram şewitî tu çima nayê tu li ku mayê Cigeram şewitî tu çima nayê tu li ku mayê Dotma me canê wez bê heyranê Kurmam qurbanê tu çima nayê Dotma me canê wez bê heyranê Kurmam qurbanê tu çima nayê Ka xewn û xeyalêm nîvî damaye Ka xewn û xeyalêm nîvî damaye Hesreta çavreşim dilêm dernaye Dilêm dernaye Hesreta çavreşim dilêm dernaye Dilêm dernaye Dotma me canê wez bi heyranê Kurmam qurbanê tu çima naye Dotma me canê ez bi qurbanê Kurmam heyranê tu li ku mayê Gelek spas. Bijî. Alo saet xoş bît te saet xoş bît. Em hemen vê derê mêwanekî gelek dûr hatiye û dilê me hatiye. Ji Geverê hatiye. Ozan Taceddîn kanê stranek ser Geverê çêkiriye mamoste Kazo. Berî destpêkê ez xêradina dîna mêvanan dikim. Bên ser mêvan. Ev strana min ser Geverê çêkire. Gerçi bi leziyê hatiye çêkirin heke kêmasiyek ji hevî boriya xwe mamosta re dixwazim û mileta hemiyê re. Hêvî dikim dilê miletê me yê Geverê, yê Amedê, yê Sûrê, yê Cizîrê bikin û temaşevanê Yaşam TV. Ax bihar e lay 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 Mi buhar e Ax bihar e lay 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 Dilê min e buhar e Ax kulî lê dwerya lay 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 Derê male we. Ax kulî lê dwerya lay lay Derê male ax. Ax derî didem lay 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 Kes ne li male we. Ax derî didem lay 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 Mal bê hale we ax ax. Ax bihar e lay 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 li geverê Ax bihar e lay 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 ne geverê Ax kulî lê dwerya lay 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 ber pencerê wê Ax kulî lê çirmisî lay lay ber pencerê Ax xema dilê min giran e lay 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 nahê derê Ax geverê sot lay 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 ax lo yek seferê. Ax bihar e lay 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 hemî deran Ax bihar e lay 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 hemî deran Ax kulî lê dibe boy lay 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 ser zinaran Ax kulî lê dibe boy lay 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 ser zinaran Ax geverê û şere lo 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 bamba û baran Ax dayikê digirî lo loy ax lo ji bo lawan ax. Zor spas. Mamosta çi dibêje? Bi rastî kulê keder û elem derdan tîne ziman. Em pîroz dikin di vê ciwaniya xwe de ne eger ku destpêkê de tiştê wisa dibêjitin elbete afirandin ew e. Yanî dengbêjî li ser wî awayê me pêşê de anî ziman. Ji bo wê ez dibêjim em pîroz dikin her hunermendekî gelek xwe hazir biketin. Tenê hêma şîwa babê hazirkiriyê mere nexwe. Gere hinek jî bi keda xwe Bi xwe şîvê hazir biketin û paşê hingê me dibte xwe yê babetekê. Em te pîroz dikin. Mamosta Kazû, bi rastî ez heke kêmasiyek ji hevî lêborîna xwe dixwazim bo vê lajeyê de ema înşallah hêvî derim dilê miletê me jî bikin. Saeta te xweş be. Mere bi kêmasiyan kêm dike heta ser dikewite. Ne problem e, pê kêmasî jî ne em te pîroz dikin. Te kar kiriye ew jî yanî mezin e. Mamoste navbeyndekî bidenê. Wala zaman çawa çi mere qe Wala saetek çû. Em du mabeyna denê. Divê mabeyne saet çû. Yek saet derbas bû çan çû. Paşa tu. Baş e temaşevanê hêja em barek em ê mabeynekê denê di demekê kurt em bin dîsa di pêşberê we ne. Mamoste zane civata dengbêja ku ketê saet ji wan re zeman nîne. Em êwarê dest pê dikin heta sibê em nedirabûn. Silav hurmetê xwe ji Memedê Şêweliya re çimkî bernama ewil vira bû. Ez ew em çûne Tuzlayê. He belê. Em wira nas dost hebûn. Em teklîf kir em çûne wira. Wira em çûne Sultanbeylê. Babo heta nîvê şevê me got ja milet êdî az babo got qehdî xewa ne êdî qevdê min raz ne. Ji bo wê sînor ji bo dengbêja re tune ye. Helbet sînoran ji bo weşandinê heye. Ji bo wê ez dibêjim silav rêzê me bû dengbêjê me yê mala dengbêjê Wanê jî wana gelek afirandinê wan hene hem dengbêjê jî hem dengbêjê mêrdê wê derê gelek bi taybetî diweşîne. Wanê toplantiya dengbêjê memleket hemû li Wanê ye sibê. Perwerde Selama xwe jî em temam re dişînin. Hazirgekê gelekî baş heye li wê derê. Ewana temamê hunermendan perwerda ku li wê derê dene dengbêjan dene bi hew bînin karekê wan wisa heye. Me wan pîroz dike lê ez silavê xwe. Em bêjin bila bişte mabeynekê reklamekê em denê. Ema beriya reklamê danê gelê mêwanê me yekî ezîz jî heye. Em vî mêwanê xwe jî dene naskirinê. Di berê de jî kedekê herî mezin daye me. Heta sponsorê min bi çend heftiya bi sponsoriya min jî kiriye. Marka Konut gelek birayê ezîz hurmet û rêz ez jê re dibêjim Kek Murat tu bi xêr hatî ser çawa ser serê me hatî. Ser çavê me re. Em ê niha em ê niha te bînine ziman çimkî tu harîkariya hunerên dikê hunermendiya dikey huner dengbêja dikey mala te awa. Belê kerem. Navê bi xêr te got navê me. Marka Konut Marka Konut Kek Murat Teymur. Gelek xêr hati. Ew bû reklam paşê wextê tu derke em yek di bibînin. Ez xwe beran tişta mêze nake meraq neke. Belê. Em navbeyndekî denê pişt navbeyndekî dîsa em vê derîne cihan me neçin. Televizyonê xwe jî ser neben. Qumanda da nevê derê. Bila û li benda me bin. Benda me belê.